حاليا في محافظة الحسكة. لپارێزگا حەسەکێ هێزن لەشکری vekişiyan cêxwe û hêzên ewlekariyê li şûna wan bi cih bûn. Hin pirzgirêk li Kobanê hene, hîna hêzên leşkerî li eniyên şerin. Em niha dixebitin ku wê jî çareser bikin. Gerek dorpêça li ser Kobanê rabe û hêzên leşkerî xwe vekişînin. Li şûna wan jî gerek hêzên ewlekariyê bi cih bibin. Me li hev kir ku Qesedê weke lêwayan tevlî Wezareta Parastinê bibe. في محافظة حسكة في الكوباني أنت تندمج ضمن ألوية في بنية. Pirjirêka alîkarê Wezîrê Parastinê ya Qesedê hebû. Niha nûnerê Qesedê ji bo vê postê heye lê nehatiye ragihandin. Em niha kar dikin ji bo bêfermî ragihînin. Dema alîkarê Wezîrê Parastinê were ragihandin wê pêvajoya entegrasyonê dest pê bike. الإعلان الرسمي من الشيء. ما الإعلان الرسمي عن يعني معاون وزير الدفاع من القصر، وفيما يتعلق بالجانب الأمني وهذا هو الأهم. Ji bo mijara ewlekariya ku ya herî girîng e. Wê sazomaniya ewlekariye ya ji sala 2012 û heta niha were parastin. Çi li Kobanê û çi jî li parêzga Hesekê. Pêwîst e endamên ewlehiyê û rêveberên wê ku roleke girîng di parastina herêmê de lîstin, hebûna xwe di nava Wezareta Navxweya Sûriyeyê de biparêzin. عناصر الأمن، مدراء الأمن كان يعني كنا ننتظر أنه يصير يتم الإعلان بشكل رسمي عن Em li bendê bûn ku parêzger bi rengeke fermî were ragandin û ev yek pêk hat. Di rojên pêş de wê xebateke cidî were kirin da ku sazî entegre bibin. Li parêzga Hesekê saziyên rêveberiya Xweser ji 12-14 salan ve hene dê ev sazî parastina karmend û rêveberên xwe bikin û entegreyî wezaretan bibin. وهي مؤسسات الإدارة الذاتية. هذه المؤسسات ستحافظ على موظفيها، على مدرائها، على